Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 11 Tebaxê 2025 duşem li Brukselê saet 9 li Amedê de em ê nûçeyên serê sibê pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Li Qoserê bi dehezaran kesî bang kirin deriyên Îmraliyê vekin. Li navçeya Mêrdîn Qoserê bi pêşengtiya dem Partî DPP û TJA şahiyek girseyê hat pêkanîn. Di şahiyê de li ser navê Komîteya Amadekar Hevseroka dem Partiyê Qoserê Halît Karahan gel silav kir. Piştre Hevseroka dem Partiyê Mêrdînê Nîhat Gökalp axivî got, Êdî gelê Kurd dixwaze ku Birêz Abdullah Ocalan di nava xwe de be. Gel daxwaz dike ku deriyên Îmraliyê were vekirin. Parlamentera dem Partiyê Bêrîtan Gunê jî axivî got, Divê dewlet bersivê bide daxwazên gel û gavan bavêje. Divê êdî Birêz Abdullah Ocalan azad bibe. Piştî axaftinan hunermend Yilmaz Cizîrî û Hamîd Karadeniz stran gotin, girsê jî govend kirê da. Şahiya girseyî heta derengiya şevê dewam kir. Endamên Tevgera Hîlala Zêrîn dixwazin Rêber Apo bibînin. Endamên Tevgera Hîlala Zêrîn a Çand û Hunera Jinan a Helebê dixwazin bi Rêber Apo re hevdîtinê bikin. Endamên tevgerê têkildarî mijarê axivîn, Sayo Ozman wiha dibêje, Rola Rêber Apo ya çand û hunerê de mezin e. Ji bo wê jî dixwazim Rêber Abdullah Ocalan bibînim. Fikrê Rêber Abdullah Ocalan hêzeke mezin dide xeta parastina nasname hunera şoreşgerî. Şêrîn Xelîlî jî got, Hunera rast tu caran ji bîrdozî qut nabe. Em bi deng û hunera xwe tevlî pêngavê dibin. Em jî dixwazin rêbertiya xwe bibînin. Xetîce Hesen jî dibêje, Heta dawiya jiyana xwe em deyndarên rêberê xwe ne. Çiqasî em berhemdar bin, em her deyndarê têkoşînê wî bin. Bîrdoza rêbertî bi kok e, fikir û tu carî namire. Em dixwazin rêberê me azad be û di nava me de be. Tevî êrîşa polîsan jî gelê Cizîrê cenazeyê şehîd Xebat Goyî veşartin. Gerîlayê HPG Xebat Goyî di sihê Hezîrana 2017 an de şehîd bû. Cenazeyê wî piştî heşt salan radestî malbatê wî hat kirin. Malbata Tunç doh sibehî cenazeyê kurê xwe ji nexweşxaneya Mêrdînê girt û ber bi navçeya Şirnex Cizîrê ve ketin rê. Girseya gel û parlamenterên dem Partî cenazeya Şehîd Xebat Goyî li ber goristana Asrî ya navçeya pêşwazî kirin. Lê polîsên dewleta Tirk rê neda ku gel bikevin goristanê de. Polîsan got ku tenê endamên malbatê dikarin bikevin goristanê. Polîsan êrîşî gel û parlamenteran kir. Birayê Şehîd Xebat Goyî Servet Tunç jî girtin destê wî ji paş ve kelepçe kirin. Girseya gel bertek nîşan êrîşa polîsan da û ji deriyeke din ve kete goristanê. Dayika Şehîd Xebat Goyî Rîhan Tunç di merasimê veşartinê de axivî got, Kurê min şehîdê Kurdistanê ye, îro ez nagirim, îro daweta kurê min e. Piştî merasimê jî polîsan êrîşî gel kirin û parlamentera dem Partiyê Newroz Uysal Aslan radestî tundiyê hat. Girsê astengê polîsan derbas kir û çû mala malbata Şehîd Tunç. Şehîd Şêrko Ehmed Rapo li Belanzo hate bîranîn. Gerîlayê HPG Şehîd Şêrko Ehmed Rapo di sala 2019 an de li Zapê şehîd bû. Li Swîsre bajarê Bîlansonê merasima bîranê hat pêkanîn. Di merasima bîranê de xizmên şehîd, nûnerên Komavê û Kurdistanî amade bûn. Li ser navê malbata şehîd jî axaftin hat kirin û şarit bi girsî berdewamkirina dilsoziya bi bîranîna şehîdan re kirin. Piştre peyama Navenda Ragihandina HPG'ê ya derbare şehadeta Şêrgo Ehmed Rapo de hat xwendin. Herî dawî sînevîzyona li ser têkoşîna Şêrgo Ehmed Rapo hate nîşandan. Merasim bi dirûşmeyan bi dawî bû. PYD li Şedadê civînek ji bo jinan li dar xist. PYD li hola Meclisa Bajarê Şedadê ya Kantona Cizîrê civînek taybet ji bo jinan li dar xist. Endamên jin yên yê PYD û rêveberên saziyên li bajêr tevlî civînê bûn. Piştî rêzgirtinê Hevseroka PYD Kantona Cizîrê Zehra El Elî axivî got, Stûna bingehîn ya avakirina civakeke demokratîk jin in. Divê tevlîbûna jinan di hemû astan de were zêdekirin. Piştre pêşdarên civînê jî nêrîn û pêşniyarên xwe anîn ziman û xwestin ku xebatên rêxistinî û siyasî geştir bibe. Jinan xwest ku jin tevlî hemû qadên têkoşînê bibe. Berdana Halîda heft caran hate taloqkirin. Halîda li girtîgeha Bolu Tîpa Fê tê girtin. 30 sal in girtiye û diviya bû were berdan, lê berdana wê heft caran tê taloqkirin. Parêzer Îpek Sarica diyar kir ku yek ji girtîgehên ku mafên girtiyan lê tê bin pêk kirin girtîgeha Bolu Tîpa Fê ye. Li girtîgeha Boluyê 35 girtiyên ku di navbera 30 û 33 sal in girtî ne hene û diviya bû di meha derbasbûyî de werin berdan. Lê desteya çavdêrî û îdareyê bi awayeke keyfî û bahaneya rewşa baş berdana wan taloq dike. Parêzerî Pek Sarica da zanîn ku yek ji 35 girtiyên ku diviyabû were berdan, miwekîlê wê Halîl Dağ e û got, Miwekîlê min ji sala 1990 ve girtiye, lê gelek girtîgehan hatiye girtin. Nexweşiyên wî yên kronîk hene, berdana wê heft caran tê taloqkirin. Parêzerî Pek Sarica got ku ji bo wekîlê min û hemû girtiyên ku cezayê xwe temam kirine bihaneyên keyfî yên wekî jibîrkirina girtina ronahiya ronahiyê wan bernadin. Ev zilmeke mezin e. Miwekîlê min Halîl Da yek ji girtiyên nexweş e, taloqkirina berdana wî tê wateya kuştinê. Ermeniyan şehîdên heftê Tebaxê bi bîr anîn. Dema şoreşa Ermeniyan de roja heftê Tebaxa 1982 dan de hejmarek şervanên Artêşa Niştimanî ya Ermeniyan li dijî qereqola polîsan balafirgeha li Tirkiyeyê çalakî kirin. Ji ber çalakiyê hejmarek şervan şehîd bûn, hin hatin girtin û hatin cezakirin. Tevgera Ciwanên Demokratîk ê Ermenî û Hêzên Parastina Ermenî ji bo bîranina şehîdên xwe li Hesekê merasima bîranê li dar xist. Piştî sirûd û ayîna olî findik hatin findik hatin pêxistin. Piştre Hevseroka Tevgera Ciwanên Demokratîk ê Ermenî Lusnak Kavarnoy axivî û girêdana bi lehengiya şehîdan anî ziman. Di dawiya merasimê de hat gotin, Bîrana Hefte Tebaxê di wijdana gelê Ermenî de weke sembola fedakar û biryardariya têkoşînê bimîne. Li Şerazûrê kesek hat kuştin. Li gorî agahiyên li bajarokê Şerazûr kesek bi navê Aram Ehmed di wesayîta xwe de hate gulebarankirin û jiyana xwe ji dest da. Hat zanîn cenazeya Aram Ehmed rakirin nexweşxaneya Şehîd Raûf Beg. Di ber di derbarê sedema kuştina Aram Ehmed û kujeran de ti agahî nehate belavkirin. Her wiha ta niha ji aliyên peywendîdar ve ti agahiyên fermî nehatine belavkirin. Bi li gotan ji me nûçeyên serê sibê pêşkêş kirin HPG du Şehîdên du fermandar nasnameya du fermandaran ragihand. Em niha berê xwe didin Stêrk TV'yê.